Li bajarê Zaxo daşkandina kelûpel û bi taybetî cil û bergan bûye cihê heybetiya welatiyan û daşkandina hindek ji cil û bergan gihiştiya 95 sedê. Ev daşkandine jî di demekê de ne. Pêştir heman cil û berg bi bahayekê cawaztir dihatine firotin. Welatiyên Zaxo jî dibêjin ev daşkandine tenê serdabirina kiryarî ye. Sebaret mesela daşkandinê tişteke çi rastî bû nîne. Tenê dikandar vî tiştî dikin da xelkê bo rexê xwe bikêşin. Eger tiştekê 90 80 daşkandin bo çi feyde çi bû porê pê kerî dimînit. Ez xwe dibêjim bes serdabirneke me pê ser da dibin. Daşkandina di nava bazarê Zaxo de bûye nerît û bazirganên cil û bergan û dikandar jî dibêjin. Çavdêriyeke dirust û dîvçûnên hûr ji bal aliyên peywendîdar ve nînin heya bi şêwazekê dirust kirîn û firotinê li ser kelûpelan bihête rêkxistinê. Reqabeka ya aktîf a saxlem nîne. Ji ber hindê em me qenaet bi daşkandinê nîne. Em bihayên xwe bo mişteriya nîşan dikin. Li daşkandinê de jik yanî gelek nûke gelek dikandara daşkandinê de hindek daşkandinê xeyalî cilûbergê xwe de meselen an her babetekî diyê firotinê de dikin. Ew ev koba se'royî ez ferz kim niyeta evî 20 dolar firoşit 100 dolar dêne ser. Heke ev 100 dolar firoşit ihtimala ew heyvê li bekî nefiroşit. Lê çi kir çi kir 80 salê teqvîzat. Ebê çend şinî vî 20 dolar. Hema wextî wî şinî kirî niyeta evî 20 dolar firoşit. Be çi ev xet'eyeke da biçit bida'ê xwe firoşit. Ez ferz kim li wek libasê me yê Kurdistanê hemî ji Tirkiye tê. Ji Tirkiye, Stenbolê, raqîtirîn menteqe. Tirkiye de Stenbol ez ferz kim tu kabû kirî cimle 20 dolar naburit. Raqîtirîn kabû girêntî ser sê sala. Ji 20 dolar naburit. Berpirsê Lijna Çavdêriya Bazirganiya Zaxo jî dibêje, Em li hêviya Wezareta Bazirganî û Pîşesazî ne heya ku rênman derbikit wî demî dê dest bi dîvçûnê li ser babetê kîn. Em li hêviya hindek wekî dibêje telîmat dayne ji wezaretê bo me bihêt em dîvçûna vî babetî bikîn. Bo nimûneyekî ya li ser nivîsî 85 sedê 85 sedê eger wî ew tiştê berî nûke bi 100 dolara firot bidê nûke bi 15 dolara firoşit. Ew jî ne meqûl e ku tu kabûyekî yan tiştekî tu 100 dolara bibînî û tu nûke 15 dolara bid. Îca bo van rênmaya bo van babeta em çaverêyî wezaretê ne ku wezaret hindek rênmayên cidîd bidite me sebaret dîvçûna van texfîzata an jî van daşkandina. Li bajarê Zaxo pitir ji 100 dikanên cil û bergan hene û niha di nava bazarê de pitiriya dikan û molan daşkandin ji bo cil û bergan kirîne. Beşeka welatiyan jî vê çendê bi ser de birin dizanin û Hinek dikandar jî bo kirêza dareyî û guhartina werzan vedigerînin. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.